Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geli temaşavanın hecca bi kadru kıymet. Xudayê Teala ji we razî be. Xudayê Teala îşê ve levbîne. Xudayê Teala huzûrê têke mala we, sıhhatê têke canê we, bereketê têke malê we. Xudayê Teala li ahîretê ve têke cennetê, li cennetê jî ve têke cinarê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelî temaşavana Roki İbrahim Ethem, tabi İbrahim Ethem zat ki pir mezin e, ji pazara kolekî dikire. Kola dikire tîne malê, ji kola dipirse dibe navê te çi ye? Efendim dibe tu xwediyê min î. Te me kiriye ez kola me te çi navîn me bêjî? Navê min ew e. Dibe İbrahim Ethem jê dipirse dibe pekî tu çi dixwî xwarina te çi ye? Ya dibe ez evdim dibe. Tu xwediyê min î dibe tu çi bidî min ez ê wî bixwim stiyê xwar dike dibe. Ez karim bêjim filan tiştî xwarine bidim, filan tiştî xwarine bidim dibe. Mal ê te, milk ê te, xanî ê te, her tişt ê te. Ka em çi em ez evdim. Te tişkî da min ez ê bixwim, te nedam e naxwim. İbrahim Ethem soruya siya jê dipirse dibe tu çi îşî dikî? Çi îşî bidim te yani te bikêra çi tê? Ya dibe eviya gotine dibe tu xwediyê min ê dibe tu çi îşî ji min re emir bikî ez ê wî îşî bikim. Tê ji min re emir bikî ez ji gora qeweta xwe ji xwe wî îşî bînim jî yani. Ez nikarim ki bêjim ez vî îşî dikim, vî îşî nakim, vî îşî min nexweş, vî îşî nikarim ki ew tune yani. Ez kolem yani. İbrahim Ethem Hazretleri soruya çara jê dipirse pekî dibe ji min îstekî te heye tu tişkî ji me bixwazî? Keba wiha dibêje kola dibe ez ê çi bixwazim dibe ez kola me dibe. Ka kola heqî wan tune yekî dibe. Ez karim çi te bixwazim dibe tu amirê min î, tu xwediyê min î. Yani hebûna min î icabinde mesela yani tu bêjî çi ew e îstek mîstekê min tinin yani ez kola me çi. Ancak îstekê te hebin yani. Ka wiha dibêje İbrahim Ethem Hazretleri digirî epey digirî. Heta rivayettekine ku cilî wî dahi şil bûne ji stêrkê çavî wî. Dibe ya Rabbi, dibe eviya hanê koleyê hew qas ku koletiya xwe, ebdîtiya xwe tîne cî ji min re dibe tu çi bidî min ez ê wî bixwim, îsteka min tune, navê min tu çi bêjî ew e, tu çi îşî bidîm ez ê wî bikim. Wesaîr dibe. Em evdin dibe. Te meaniya dunyayê te Rebê me yê dibe. Qet dibe rokê tişkê wa em nabêjin dibe. Halkê dibe te me serbest berde te gotiye ji min bixwazin, destê xwe bilikin bixwazin dibe, te vî heqê daye me. O te heqê xwarinê jî pir daye me dibe. Em çi li gorî îmkanê xwe, perê xwe em bigerin dunyayê çi hebe em karin bixwin dibe. Em çi îşî bikin em serbestin dibe. Em navê xwe çi deynin em karin deynin mesela. Ama dibe kola dibe ders damın dibe kola go ki em nikarin. Ku bêjin filan îşî filan îşî filan îşî. Digirî dibe ya Rabbi dibe tu min efû bikî. O dibe ji bo tu min efû bikî ez ê vî kolayê azad bikim. Ra dibe vî kolayê jî azad dike. O dibe ya Rabbi ez evdê te me îro peyda îsteka min tune, tiştekî min tune, tu çi bêjî ew e ya Rabbi min dibe min evdîtiya xwe min ji vî kolayê hîn kir. Îca ya Rabbi tu me bidî xatirê zatê mezin o tu bi rehma xwe me ra bikî tu me efû bikî ya Rabbi. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da hûn temam emanetî xwe dabin.